Nerên êvara Badînan xweşhalîn careka dê muhîn geştine ku ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya diktorê zor hêja Diktor Lezgîn Ebdî Serokê Zankoa Zaxo. Babetê me yê evrûke ane ya Xwedê dê li ser rewşa xwendinê bîtin giştî li zankoa û dê taybet jî bîtin heman dem de li ser zankoa Zaxo û rewşa wê. Destpêkê dê behsê hindê keyn ka bo çî xwendkar û qutabiyên sal destpêka xwendinê li zankoyê gîr û têne wergirtin. Gazinda hindê tête kirin ku li meha 12 û dibîtin bo rojên dawiyê şinî newergirtin. Pisyar ew e bo çî dê li wî wextî hêne wergirtin. Çend kartêkirinê li astê waye xwendinê diket. Heman dem de em dê behsê rewşa mamosta û qeyrana gavê û kêmkirina mûçey û rêzbendiya zankoa Zaxo û dê behsê xwendina master û doktorayî di bernamê evro de heker me dem hebû em ê behs keyn. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wê ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hebe bî dê geyde doktorê bersiv hête dan. Doktor destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bo êvara Badînan. Jî spas bo daxwazkirina me bo vê Zor zor spas doktor. Wekî me gotî doktor em pisyarê dest pê kîn. Tête gotin ku her sal yanî xwendkar û qutabiyên nêne wergirtin li pola şeşê derçin digihine zankoyê bi keyfeka xweş gîr û têne wergirtin. Li meha 12 û dibîtin rojanên dîmayê jî bêne wergirtin. Eger çi ye ku wisa gîr û têne wergirtin? Eger bêguman pêtivî ye destpêka xwendinê yangî çend gîro bibe destpêka heyva 10 korsê ewilî an destpêka sala xwendinê dest pê biket. Eger gîro yanî gîro bonê babet taban her çend e berî noke yanî form hemî formê destî bîn û mamele bi rêka yanî komkirina data û hemî yanî manual bî destî bî we Encamên wergirtina qutabiyan li zankoa di heyva neh de hatine yanî ragihandin gelek gelek heke gîro biba di heyva 10 bî. Boçî gîro dibit êk taban ragihandina bername nûke zankolayîne hîn zanin zankolayîn ji babet hemî online hemî ka yanî internetê data têne daxilkirin û her qutabiyek şêtin malî jî eger eksês hebit şêtin formê dagirt û daxwazê xwe ji kolîja ji pişka û gorey e-mailekê û ewekê daxil bit û çit bes û vê yanî pêşketina teknolojî Gîrûbûniş me çê Bizabit yanî hemî kesê ew mafê hey vê pisyarê bikin baş e ev pêşketina teknolojî û hîn me ji bernameyê kiriye online û yê biye ket bijnê zankolayî viya gelek ples ev şole bête kirin we gîro nebit. Egerê gîro yanî gîrobûnê ya serek wekî em wekû wezareta dina bilind taben ev babete girêdayî her du wezareta ne wezareta xwendina bilind û wezareta perwerdê. Data û zanyariyê her qutabiyekê evêt ku maf heyî ku pêşkêşî zankoyê bikit hemî ji perwerdê tên. Yanî ser CD'yekê hemî ev ev data û zanyariye pêteviye bigehne bernameyê wergirtina melbend yanî ya zankoyê ke li Wezareta Xwendina Bilind ev datayê henê yê ku derbarê direng digehne Wezareta Xwendina Bilind. Ke direng jî gehişt taban bêguman heta ew data negehin Wezareta Xwendina Bilind neşê teamilê evî bernameyî pişêwekî diriz bikin. Zor baş. Eve êk eger em me bi xwe wenî wekû civata zankoyê me bi xwe jî gelek cara babete yê îtare kirî pêtivî ye. Livînek heye ku wehîn wekû zanko cenabê te wekû serokê zankoyê gazindek yan livînek heye ku ev kare zûtir bête birêvebirin. Heta nûke bê encam e. Yanî ya dirist gel ragihandina encamên xola dozdê xola êkê yanî pola dozdê xola êkê pêtiviye piştî hingê bi heftiyekê an gelek gelek du hefte bername yanî bernameyê zankolayîn sistem bête vekirin. Eger çi ye diktor bê encam e cenabê te got bê encam e yanî madem bê encam e em zivrî nebe wekî berê û nivîsîna destî û temamkirinê baştir e. Ne madem bê encam e. Em yanî. Fetra havînê fetreka geleka baş e ku yanî ew melbendê ku kar dikit li ser wergirt qutabiya wergirtina melbendî ye we bi rêka bernamekê gelek yanî pêşkeftî ye û hemî ev kare bizbet qutabiyan yanî online tête kirin. Bes direng dest pê dikin. Yani ev heta evroke em ê evro nozdehî heyva dehe. Dehe belê. Belê heta nûke wekû sistem nehatiye vekirin. Yani wisa bî ku vê heftiyê vebit em yani mune sibe bes yani gîr mefrûz e ev sisteme havînê bête vekirin. Yani gel ragihandina encamên encamên dîmayên pola 12 yani yekê ya pola 12 Li wêrê sîstem ev qutabiyet mînit bo xola duê hîngê meselen ew jimarekin ededekî mehdûd e dema meselen camên xola duê tête ragihandin heyva ne hîngê ew ji ew jimare dê dest pê kin formê xwe girin ve online dê virêkin bo alî. Bes em wek min gotî birayê xwe yanî babet êk direng dest pê dikin. Ya duê Data ev muşkil babetê data navbera çiku ev yanî ragihandina encamên ezmûnên pola dozdê û her wisa piştîngê kî xola yekî ye û xola du ye û sala ewilî ye û sala du ye yanî zanyariyê temamiyê her qutabiyekê ev hemî pirêka perwerdê gehne xwendina bilind gîro dibin. Eger çi ye ez yanî muhîm yanî wek me gotî ev babete nabeyna navbera her du wezareta Her du wezareta perwerdê û xwendina bilind e. Ez xwe dibînim kêmasî li her du rexa jî hey pêtivî ye xwe li heyva neh ev babete kotayî pê bêt we destpêka heyva deh encam bêne ragihandin we qutabî bişêt heftiya ewilî ya heyva deh peywendiyê bi zanko û kolîjên xwe biket û dest bi xwendina xwe biket. Baş e. Doktor, cenabê te wekû serokê zankoyê nabînî lawaziyeke dikevîte sala destpêkê ya xwendina vî xwendkar û qutabiya de wextê li meha 12 bête em bêjin destpêkirine bi xwendinê. Axir çend rojek yan em bêjin heyvek derstayî nabîtin biya bîtin ezmûnên korsê yekê biketin. Başe wî haletî ew dê çi xwînît heta bigihît ezmûnê Bêguman kartêkirineka rastewxwe ya hey sala ewilî lawaziya hey We her ji ber vê çendê ji ev kolîj û beşên ku sistemê wan korsat yanî korsê yekê hey korsê duê hey û ezmûnên korsê yekê li dumayika heyva êk yanî têne kirin korsê. Lewa pitriya ev kolîj û beşên ku sistemê korsa jî hey sala ewilî dikine saleka yanî salane. Çku vê re nagê hincek re te heyvekê deste de bo bo korsekê ne mumkine korsê bi kêmî vê 16 heftî bin. Kêmî vê 16 heftî bin. Mawê heyvekê bêguman ne tu çê programî wekî xastan qutabiyê polayekê ji pitir yanî Delî ved vêtin û pitir heta ratê ser babeta. Yanî destpêka hatinawiye bo bo zankoyê. Li vêrê lewa em wekû zanko ez xwe hemî zankoyên dî ji ew beşên ku sistemê korsat hey ez pola êkê sistem her salane ye. Çku de mavê salekê de meselen bijin heyvek an heyv û nîv li korsê ewilî û li gel heyv û nîv li korsê dî mamosta dê ta hedekê belkî bişêt 75 sedê 80 sedê programê xwe yê salê bişêt temam biket beynem wek dî taban bo korsekê bêguman di mawê heyvekê de an tevê de ne mumkin e mamosta korsî bidit qutabî û qutabî mufayê jê wergirt. Partîkirina hey lewa jî em gazdê dikîn we heta noke êk ji ez êk direng ev sisteme dest pê diket ez yanî mumkin e destpêka heyva neh an heyva heşt ev bername dest pê biket ya dû mesela data yanî ji Wezareta Perwerdeyê bo Wezareta Xwendina Bilind ev xwe data mefrûd e yanî xîlalê hefteyekê de be hemî CD û hemî yanî navbera me her qutabxanekê diger rêveberiya wê diger rêveberiya giştî mefrûd e mawê kêmtir hefteyekê ev data hemî bigehin çunku hemî pirêka înternetê ye pirêka CDyan e ne yanî wekî berê hemî nivîsîn û berê Zîtir digihiştin û zîtir ji ev karet hate encamdan. Em hîvî dikin ku Wezareta Xwendina Bilind û her wisa Wezareta Perwerdê vî babetî bi giring werbigirin û rêkeçarekê bibînin ke encam. Yê wergirtina qutabiyan li zankoa gîro nebit û kate wextê xwe de yanî destpêka salê bêne ragihandin û qutabî jî biçêt sala ewlî mifayê wergir. Zor baş e. Doktor, li zankoa Zaxo kê maf heye yan em bijîn kî dişêtin li zankoa Zaxo xandina xwe bi rê ve bibedin? Bo kê ye zankoa Zaxo? Zankoa Zaxo wekû zankoyeka hikûmî hemî zankoyên dî heman sitime ye. We salane rêberê qutabiyan tête belavkirin. Nûke hem dibêjin yanî lînkekê heye me li ser websaytê wizarê an websaytê Zankoline lînkekê hey ku ew rêber berî nûke hate kopîkirin û hate dabeşkirin bo her her qutabiyê rêberek werdigirt wê rêberî de hemî wekî bijin rênimayî yê derbareyî wergirtina qutabiyan pêşkêşkirin bo zankoyê Kê maf heye maf nîne we zanyarî derbarey her zankoyekê, her zankoya Zaxo heta zanko Germiyan il Germiyan û Xaneqîn hemî zankoyên Herêma Kurdistanê yî bi zankoyê taybet ve ji her zankoyekê çi kolîj lê ne, çi fakaltî, çi beş û her beşekê ji pêtiviyê wê çi ne ku kîj qutabî şêt teqdîm kir. Fe mebdeiyen kî tişêt pêşkêş kit û bêt zankowa Zaxo bixwînit, wekî hemî zankoyên hikûmetê. Li zankowa Zaxo 19 pên zanistiyê teyn. Çarçovê pênc fakultî û kolîja ke fakultiya zanist e, gel fakultiya zanistên mirovayetî, fakultiya perwerde, kolîja endazyarî û kolîja kargêrî û aborî we ev 19 beşê di van her pênc fakultî û kolîja de. û her beşekê gorey behra pitir yanî bi şêwekî giştî derçûyên pola dozdeh wêjeyî zanist mafî hey bên. Beşî hey meselen kolîja zanist tinê derçûyên beşê zanistî tişên bên kolîja endazyarî, kolîja zanist, kolîja yanî mirovayetî yan zanistên mirovayetî hindek beş taybet derçûyên wêjeyî dişên, hindeka jî dîsan derçûyên wêjeyî û ew dê. Kolîja îdara qisat her wisa. Yanî her kolîjekê rêberî de diyar e ka kê maf heye û heman sistem e bo hemî zankoyên hikûmî. Hemî zankoyên hikûmî. Bes li zankoya Zaxo meselen me komela kolîjên pizişkî me nîne ke ew ê ji taybetmendiyeka xwe ye hey. Û hindek ev ê derçûyên amadeyê yê Yanî pîşesazî kam bijnê mîhenî wekî pîşesazî, wekî bazirganî, wekî zanistên ayînî ewan taybet her ew her kes her yan şit tenê bo beşî biçit yanî bo wî texisî biçit. Zor baş. Doktor ji rûyê mamosta ve taybet mamostayê em bijîn taybetmend bîtin bi waneyekî ve bi babetekî ve bîtin ser astê wezareta perwerdê Me kêmasiya mamosta bîtin. Ser a Wezareta Xwendina Bilind taybet Zankoa Zaxo me kêmasiya mamostayê taybetmend heye yan ne? Belê, me kêmasî taban va kolîj bo kolîjê yan beş beşî ji bo beşî yanî ciyawaziya heye. Belê. Beşên zanistiyê heyîn hindek beş kadirekî başê lê hey û renge kêmasî nebit. Sere ray hindê re bo hindek bisporiyên taybet em meselen mumkin e pêwîstî me bi mamosteyekê bi spor hebit li zankoa Duhokê an li zankoaka dî. Bes arêşe nîne wî ew ê pişka zanistî an ew ê pişkê îmkaniyatê dixwe wek staf bi rengî gelek başî heye. Hindek beşên zanistî li kolîja endazyarî, li kolîja perwerdê, li pişka zimanê Tirkî me ev pişkê te direngê hatîne vekirin û kete vî van salê domahiyê ke damandina mamosta hate hatiye rawestandin. Yanî ji êkî êk 2014 heta vê gavê yek mamoste nehatiye damezrandin. Yanî Xawen bawernamê PhD, master ke gelek pêtîga pê heyî wekû zankoyeka taze û ew ew beşê ku me şinî vekirîn û hindek ji yanî seranserî Herêma Kurdistanî kêmasiya heyî hebûna mamoste bispor wekî endazyariya nawtê endazyariya naftê endazyariya mîkanîk pişka edeb û zimanê Tirkî perwerda werzişî ev an pişka. Ew me direng vekirin û kete vî van salê ku nûke qeyran jî yanî hate ser. Bes bi xwe eva yanî gel vekirina van pişka piştîngê damezrandina masta jî hatiye rawestandin û evê taban arêşa peyda kirî. Em neçar in ku penayê bin bo hindek mamosta ji zankoyên dî wekî zankoa mesela zankoa Duhokê Harîkareka baş e bo zankoa Zaxo. Ne wanebêj. Wek dica tamen ew dê ku wanebêj. Belê. Damezrandina mamosta yanî bi girêbest jî hatiye raw. Ev sala bû yek mamosta bi girêbest jî zankoa Zaxo Wanebêjî jî kêm bû. Karê wanebêjî. Mesela wek me gotî zankoa Duhokê gelek kar e. Mamostayên zankoa Zaxo zanko Duhokê em xwe dibînîn wekû xêzanek yanî zankoa Duhokê ji dema pêwîstî bi zankoyên yanî mamostayên zankoa Zaxo hebit bê tereddûd û her wisa mamostayên zankoa Duhokê jî harîkar in û we bê yanî bê beramber ji bit ên. Bes eva nûke yanî ji par were piştî ev qeyrana darayî ku gelek hatiye pêş kiriya wan wana gotinê gelek gelek hate xwar. Seredanê mamosta bo ji zankoyekê bo zankoyekê 50 sedê în xarê. Welê hat ku meselen mamostayek ji zankoya Selahînan bêjin an me hindek caran pê me me pêwîstiya mamostayekê hey belkî ji Kerkîkê bêt belkî ji Silêmaniyê bêt. Ev parê nûke hatî destnîşankirin kiriya îhtîmal kiriya wî yani dernakevit. Uca sera rey xutura rêkê tu hesab ke mamostayek ji Silêmaniyê bêt an ji Kerkûkê an an ji Hewlêrê bêt ji Duhokê ji bêt rêk nabêna Duhokê û Zaxo rêkeka nexweş e. Sere ray yanî metirsiya rêkê û metirsî li ser jiyana mamostayî kiryeka gele geleka kêm. Welê kir ku taban tesîr an kartêkirineka rastewxwe li ser peydakirina mamostayên bi spor Bo ev hindek beş. Zor baş. Doktor em dê vê peywendî wergirîn vegerine ve temamiyê. Ez bawerê me Dilîn in gel me êvar baş. Alo. Alo Dilîn. Madevire. Alo. Alo. Alo çawanê? Serçavê min fermo. Xêratna mamostayê dikim. Zor zor spas fermo. Belê min pirsyarekê ji mamostayê hebê ew jî wextê qismê erebiyê dibêjin hûn hemî erebî biaxivin. Îcar ku hindek cara mirov neşêtiya dilê xwe bigehînit pa mirov hindek erebiyê nizanitin hema em xwe ne li wêrê hat vêca em hez dikin delîl bidin me em kurdî biaxivin em pa em erebî nizanin û hindek cara me hin pirsiyarê teyên em neçên erebî bêjin. Îcar pa Seyda çi dibêje? Dilîn pisyarekê ji te bikem. Belê fermo. Cenabê te dibêjî te yanî em ne dîv heza xwe li vî beşî hatîne wergirtin ma ne we? Belê. Baş e eger tu dîv heza xwe ba wergirtin li belkê dî ew beşê te divêtin tu nabî tu da dahênanê keyê tu wêrê da? Erê bi xwedê tu rast dibêjî bes ma em çi bikin ne. Navê wêrê hat em jî hatin. Heke besekê bi dilê min ba belê min pitir şiya ba Ez ya zîrektir bûm, pitir min xwend ba, yanî pitir min dahênan kir ba. Vîca ez hez dikim her em ê çûyîn ba, her navê me yê hatî me ya xwendî. Wekî mecbûriyê ya lê hatî. Belê welê Kurdî baxivin. Zor baş e, zor zor spas bo te dilî. Doktor, pisyar ew e, wextê dîv têkra nimrey te wergirtin bî dixedire li hindeka bête kirin heqîqet. Di heman dem jî de êka wekî dilînê nevê te beşê erebî bî. Wê rê dahênanê naket, xwe pêş naêxî. Têtin, yanî wekî vê gavê pa em her rê hatine wergirtin. Yanî mecbûrî hema dê qetî nîn. Mecbûriyê dê qetî nîn baştir e yan xwe nimre jî kêm ban. Madem êkî heza zimanê erebî heye bête wê rê dê dahênanê ket. Çimku heza wî heye em ê îxtîbarekê pê keyn. Madem bisporên wekî cenabê te Şaraza gotî belê, dilîn, baş e zimanê kurdî bît, ma dê bû ne zimanê erebî. Kî şik baştir bû doktor? Ev ev sala ev sale yanî ev sale Tiştekî wisa hebû. Ev sale wekû yanî wekû tecrübe wekû tecrübe wizarê bernamekî wisa dest pê kir ku pitiya dewleta jî an cîhanê tenanet dewletê dewrûpiştî me jî bername sereray nimrê xola yanî pola dozdê bo enî qutabî rastewxwe pêşkî zankoa ewî divêt û ew beşê wî divêt û li wêrê jî ezmûneka diya hey. Nimrê qutabî li pola dozdê li gel wê ezmûna li wî wî beşî ew ê ku qutabî heza wî beşî hey. Li wê rê nika dî derdikevit û we dîsa dibite çiku te munafese yanî tu neşê bêjî dîv heza qutabî yan jimareka zor qutabî yan bêjin zankoa Duhokê li kolîja pizişkî şiyanên heyn sed qutabîya wergirin. Eger tu bêjî dîv heza qutabîya ev qutabiyên yanî nimreş notê û ser dayînayîn hemiya şiyanê teyîn muehelin qutabiyê zîrekin û îhtîmale 500 qutabî jî dê çin pêşkêşî ew ê jin mirît wan ji notê û ser dane. Te sed dibên. Tu tu dê îmtihanekê kî bez her dê her te pîverekê tu bişê ji wan 500 Sada bi xwe hilbijêrî. Bo me nûke yanî sala me bi nisbet zankoa Zaxo sê beşê sê beş me diyar ke pêşkêşkirina rastewxwe bû. Di şwana pişka perwerda werzişî û pişka xwendinên îslamî û pişka derûnasiya giştî. Li wê qutabî ew ê dîf rexbeta qutabî ew ê hatî û taqîkirinek hate kirin û çavpêketin hate kirin. 40 sedê li ser wê taqîkirinê wê çavpêketinê û 60 sedê li ser her ser têkayî nimrê qutabî ye li pola dozdê. Wekû destpêk bizanîn netîce dê çawa be. Eger yanî bo salên dahatî mumkin e mumkin e zêdetir lê bit mumkin e ji am am xwendin welê bit mumkin e ji heke dît encam silbî ne bizivirîn ser zankolan û wergirtina melwendî. Derbareyê pirsiyara wê hez kir da zimanê erebî belê. Nahêlin em kurdî biaxivîn. Belê em taban wextê qutabiyek çop her kekê we wekî nûke xwişka diyar kirî ku ne dîf heza wê ye we gelek qutabî têne wergirtinê ne dîf heza we ne çunku dîf nimre ye û dî rasta qutabî dinivêt yanî kesê bi xurtî li wê nekiriye ku le biçit pişka zimanê erebî. Erebî nevêt dikarî biçit cihekî kêmtir yanî ku nimrê tu yê lê bêne wergirtin renge li zankoyê nehatiba wergirtin Peymangehekê. Peymangehekê hatiba wergirtin. Bes heke peymangeh ji li dîf heza wê bit û bişê wê rê li astekê bilind bit renge bitiş wê kolîjê. Bes boçî beşê erebiyê vê tib erebî baxivit. Heta em em mamosta Pişka erebî a dikin ku çêna bitit wextê mamosteyek bêt miraceeyê jî biket qutabî efwen vêt her bi erebî gel qubî baxivit. Da ew qutabî piştî yanî bawernamê wergirit dê bite bisporê zimanê erebî dê bite mamosteyê zimanê erebî. Heke wî bi xwe şiyan nebin bi erebî baxivit. Dê çawa şêt sê qutabiya perwerde kit an bi mamosteyê zimanê erebî an li cihekê wekû yanî mutercim kar bik. Fe ew bo mesleheta wan e. Eger mamostayê bi kurdî gel gel qutabiyê pişka zimanê erebî axiv an mamostayê pişka zimanê îngilîzî bi kurdî axiv. An ê tirkî. Çunku esasê zimanî teamil e. Eger tu teamilê bi zimanî nekey tu wekû pêtivî fêr nabî. Zor baş. Lewa em vê karî dikin dawana îc yanî wekû bijên îcbar ku fêr bibin. Bi ser bi wan e ev ji xalên başî hesîbê heqet. Em dê kak Seyfî wergirîn. Kak Seyf êvar baş. Bibûre tu mal ser hêlê. Ser çavê min. Belê. Ez destxweşiyê li te û bernameyê te dikim. Zor sipas kak Seyf. Fermo. Belê. Ez xoşhal jî bûm ev roja rêzdar Diktor Lezgîn amadeyê bernameyê te ye. Memnûnê te me. Û hêvî dikim tu digel rêzdar Diktor Lezgînî bihêrî çunkî min sê pirsyar taybet bo cenabê wî hene. Fermo. Ez wekî dibêjin xwendina xwe 2015 û 16 min dîmayî kîne li zankoya Zaxo serfîrazî be. Belê. Em derçûyê pişka derûnasiya giştî ne. Belê. Lê ji ber ku pirsyar her sê pirsyar min bo rêza diktorî ne çunkî ew serokatiya zankoyê diket. Ev sale piştî me xwendina xwe bi dîmahîk bînay. Me wek qutabî berî em bi dîmahîk bin me pêşniyar kir bo serokat pişkê derûnnasî ku ew digel me harîkar bit ji şîna em vekolînên zanistî encam bidin. Ji ber ku xwendina derûnnasî li Kurdistanê û taybet li devera Badîn em dibêjin wek derûnnasiya giştî tenê zankoya Zaxo tê der, zankoya Duhok jî heye lê derûnnasî û perwerde yan derûnnasiya giştî ne. Me got şîna vekolînên zanistî bila em pertûkên erebî û bi hevkarî digel diktoran pertûkên îngilîzî bikeyne ser ziman kurdî. Lê car bû ev çend nehate qebîl kirin û pirsyareka dî jî bo her diktorî wek zanko min pê baş e bi rastî taybet dezîn ji harîkariya wan qutabiyên xwe çunkî Kak Bilbil em wek derûnasiya giştî dê bîne ez bawer im êkemîn li zankoya zo ji ber ku da ku em pitir bişên kar bikin di nav civakê de serokatiya zanko çi berheviya dê bo me ket. Ku em wek xerîc an ku derçûyên derûnasiya giştî bin kar û barê xwe û rêk û pêkî di nav vî civakê de bikin. Çunkî eger hat û serokatiya zankoyê di gel me hevkar nebe bi rastî jî ez bêjim û di vê qeyranê jî de em neşin cihê xwe bikin. Û ya pirsyara tê jî bo Doktor Lezgînî erê kengî ewî bername dane wek serokatiya zankoyê Ku em ahenga derçûnê bikin, çunkî em her cihê diçîn bo karî, bawerim gelek cihan daxwaza bawernamê ji me dikin, hêj em xerîc nebûyîne me bawername bi dest xwe ve neyînaye. Zor can e. Digel tenduristiyeka baş bo Doktor Lezgînî û bo te dixwazim û Zor zor êvara we sipas. baş. Kak Seyf serçavê min em dê Hedar Xanê wergirîn. Elo. Belê fermo Hedar. Êvar baş. Baştir serçavê min. Xêr hatina Seydayê dikim. Memnûnê te me Hedar, fermo. Pirsyara min ev bû Seyda heke em forma zankolaynê dagirîn. Belê. Em li malê dagirîn çêtir e an em bêne zankoyê dagirîn? Bes ev hebû? Belê wala. Memnûnê te me zor zor supas bo te. Diktor Kak Seyf sê pirsyara diketin. Bêjtin ez derçûyê sala 2015 2016 ê em bêjîn derûnnasiya gişt. Fermo. Li pêşiyê ez pîrozbahiyê li Kak Seyfî û hemî derçûyên zankoa Zaxo dikim bo sala xwendinê 2015 2016 û hêvîdar im ev barê qeyrana aborî ew em tê de derbas bibit û hemî derçûyên me biçin va karî peyda kin çi li kertê taybet çi li kertê giştî. Derbarê pirsyara wî ya ewilî bi nisbet projeyê derçûnê em dinê yan vekolîna derçûnê ke bi nisbet wan a weko pişka derûnasiya giştî li cihê wê yanî vekolîna derçûnê bibit wergêrana kitêbên Terceme ya tercüme wergêrana kitêbên derûnasî ji erebî yan ji îngilîzî bo kurdî. Bo kurdî. Ez dibêjim mumkin e yanî ev tişta bo me nehatiye rastî yanî ji layê pişkê yan ji kolîja perwerdê wekû pêşniyar mumkin e her dîsa bi navê vekolîj bit we ew mamostayê serperiştiyar vê vekolîna wî ew bikit ku kitêbekê yan yanî nîlkek hebit ya taybet tuwarekê taybet yê yê derûnasî ji zimanê erebî yan ji zimanê îngilîzî bikin kurdî mumkin e ev tişte yanî kar ser bête kirin e. Nabêjim te ez vêrê dê biryarê dim. Bes em wek civata kolî jî ew dîraset bikin û paşê em jî wek ew dî bixîne di qalibê hem bibite we yanî wekî vekolîn bes yanî betê wê serekî wergeran jî tê da be. Ev e bo me nehatiye heta ez bêjim ez û taban bêguman jî ez li vêrê nim ez tenê biryarê. Berê xwe bideyne rênimaiya Ez dibêjim mumkin e. Belê, mumkin e. Dirist e. Hela duwê derbareyê Serokatiya Zankoyê çi tişiyan de heye bo vatin evên derç? Me ki kirî yanî me peywendî digel Wezareta Saxlemî berê Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Duhokê ke ew bi xwe ji gelek gelek harîkar e bo vî babetî. Her wisa li gel Rêveberiya Giştî ya Perwerdê û Rêveberiya Perwerdê ke bo Karînana derçûyên derûnasî we hem li twarê qutabxana de gelek gelek pêtiviya hey hebûna bisporên derûnasî û yên zanistên komelayetî û her wisa twarê saxlemiyê de ji twarê yanî wezareta navxwe giringî babetî hey. Bes evro ke taban ev kare hemî hatiye kirin çi bi nivêsîn bo wezaretê û bo van wezareta Çi di peywendiyê wekî bijin rastewxwe yê serokatiya zankoyê digel van rêveberiyên giştî û ew jî hemî pêtiviya xwe diyar dikin bo evî babetî yanî her pêtivî her qutabxanekê bi kêmî bi sporekê derûnasî li hebit yanî em taybetî li kur yanî li van barûdaxê noke û û her wekî bijin dirêjahiya dîroka me ji qutabiyê me ew çi yanî wekî dibêjin qeyran an meşakilên Xêzanî bin, yêt aborî bin, yêt netîca ev şer û nexweşiyêt ku vî miletî dîtîn, daymen qutabiyên me dibînîn gelek net û wez'ekê nefsiyê dirist dane. Her wisa wezareta saxlemiyê bi xwe yanî giringî vê ewê de taybetî bo zaroka, bo yanî derûsiya zarok. Fe me karê kirî ne ku me bes evro em tu zanî evro ke yanî min got berî nûke ji destpêkê me diyar kir Ji êk yek 2014. Mamostayên zankoyê, pisporên zankoyê nehatine damezrandin we bêguman ev e tiştekî wextî ye. Bes li noke jî ez dibînim gelek yanî bi nisbet yanî pisporiya wî ya Seyfidînî ke bi derûnasiya giştî gelek rêkxirawê biyanî û yê di navxweyî pêtiviya wan heye. Taybetî ev Arêşêt awara û zarokêt awara û Zor çav. xutana. Ez dibêjim em ji yani ev peywendî me li gel van rêxirawa heyn û ew ji taben dimînin ser bixwe yani pêş ewa form pêşkêşî van van munezema bikin û şiyanê xwe diyar kin û ku dişên xizmetê di vî warî de bikin. Zor baş e. Kengî hîn dê ahinga derçûnê Ahinga derçûnê diyar kin ji nêzîk vanê. e. Rêberê derçûnê yê temam bî maye mal ev heftî de bête çapkirin we nêzîk dê wek bijin jivanekê te diyarkirin bo ahenga derçûnê û li gel ahenga derçûnê ji taban dê fermana zankoyê ji ête ragihandin û tişên yanî bawernamê xwe wergirin. Berî biçîne nav birê hedar pisyara hindê diketin forma zankolayînê li kîrê em bijîn tijî ket baştir e. Nisbet min eger li senterên rawêjkarî em dibêjinê yê zankowa çil zankowa Duhokê, çil zankowa Polîteknîk, çil zankowa Zaxo çendîn senterên rawêjkarî bo zankolayên û lîcanên taybet û mirovê bi sporê li wêrê ne. Renge pitir harîkariya wan bikin bo ku tûşî xeletiya nebin. Bes eger êk şehza bit û li mal ji şêt vê şolê biket. Bes ez bînim baştir e li senterên rawêjkariyên zankoa ev kare bête kirin. Bes berî bêne zankoyan, bêne van senterên rawêjkariyê ew ê bi xwe çi wekû qebî çi li gel kes û xwe êkî şehreza bi xwe yanî hilbijardêt xwe pişkên ku wê çi rexbet li çi ewil yanî arezûya wê bo ewil ewa yanî teselsul bo xwe binivîsit dîf arezûya xwe tiştî eşwayî nenivîsit. Nebêjit ev deh nivîsîn û ez li van hatim wergirtinê baş e nehatim wergirtinê hema piştîngê bi keyfa xwe binivîs. Heta 20 wekî bijin hilbijarda an 25 an 10 vê gelek bi diqet û dîf arezûya xwe binivîsit we Dîsa ew li gel wextê van hilbijarda an arezûa xwe bo îxtiyarata dinivêsit ka çi beşê divêtin, pêdivî ye yanî konimrê xwe berçav werbigire. Zor baş. Konimrê min meselen heftê ye, ez neçim hemî kolîja pizişkî û endazyarî û ez zanim yanî ez li wêrê nayême wergirtin. Ez vê di berê xwe bidim taban delîlî de melûmata did zanyariya did meselen par muedela çawa hatîne wergirtin. Zor baş. Konimre çawa Efan çawa tîne wergirtin? Pêtivî ye evê tiştê li berçav werbigirin. Zor baş. Gorey ku yanî kon mirê xwe ewan beş awadiya binivêsit ke tekîd bidê li êk ji van beşa ê te wergirtin. Gazinde tê kirin ji layê cadê ve ku astê xwendinê lawaz bûye. Derçûyê zankoyê dê derçîtin gelekê lawaz e yanî heta nivîsîneka dirist Em bêjîn darêtina hindek peyva belkû dê bi lawaz gehînte te. Bêjin egerên cuda cuda hene li wa egera jî zanko tête gotin. Bûye cihê nimayîşa cûrên cilûberga, bûye cihê nimayîşa modêlên pirçê, bûye cihê nimayîşa turumbêlên ciwan û bedilkirina vê û heta dawiyê. Em dê bersiva va li cenabê te wergirîn lê piştî em li navbirê divegerîn. Gel me bin bîneran piştî navberê timamiya êvara badîne. Pîl berhev in ji ber ku mazî moliya bev e. Ji bo werzên nû yên payîz û zivistanê me bi nûtirîn şêwe bibînin. Digel hemî brandên me nûbûnê bibînin. Her wesa bo zarokan çendên surprise hene. Ahenga stêrên pêlisang li 28 î deh 2016 di nava Mazîmol de dê hête gêran. Hemî corên kelopelên ji Mazîmol bikire û pişikdar be tîr û pişkê de bi bihayê 20,000 dînaran dê ye xwedan çendîn xelatên biha giran li roja kêşana tîr û pişkê de li duê êkê sala 2017. Mazîmol guherînê bibîne. Mobayla Amsterdam Power. Mobayleka nazik e. Double sim card gel memory. Patrî pêzeka gelek mezin. Sîstemê dengî bi kwalitiyeka here baş. Flaş digel mobayla Amsterdam Power de. Bi sê rengên cûra û cûr dê bi dest sekevît. Li hemî pêşangehêt mobayla li Kurdistanê dê bi dest xwe veînî. Şuqên Maziland bi nûtirîn û pêşkeftîtirîn şêwe di xizmeta hewa de ye. Bi dîzayn pêşkeftî û serdemiyane bi kuwalitiyeka nimûne kar dikeyn ji bo jiyaneka aram di nav Maziland de. Bo rîklamkirinê lê kenalê Binat peywendiyê bi van ji min bikin. Temamiya êvara badînan e. Fermo diktor. Belê. Derbarê astê xwendinê bêguman astê xwendinê yê dabezî û neşnoke ji dabezî ye. Bêjin 20 sal e an bi zêdetir jî yanî ji salê 88 ê pê ve 89 ê pê ve kêrfî kêrfê dabezîna astê xwendinê an 87 ê pê ve dest pê kir yanî gelekî şiklekî Berçav we pitir piştî not û êkê û not û duyê û taybetî li Iraqê û li nik me jî çi barê sî û aborî û dîsa fetreka dirêj wed'ê aborî li salê not û êkê heta not û şeşê not û heftê wed'ê aborî yê herêmê jî gelekê xirabî we jimareka zor mamosta yên xudan şiyan Berê wan kete kertê tatû û şol kirin def bazirganal gelek jî çûne ji derve netîca wî zirûfê darayî yê darayî we dîv da jî taban ev şol li salê piştî çêdibit we barê xwandinê çêtir lê hat bes tiştek dî hate pêş Ke ev cîlê nûke ne em bijin cî Facebookê, cîlê internetê, cîlê teknolojiya nî berê zaroka û tolaza û hata wergêraniş kitêbê yanî wekî dibêjin seqafeta xwandinê ya xwandina pertûkê ya xwandina kitêbê gelek gelek lawaz bî nek hem her lawaz bî. Ev êkiş yanî êkiş egerên hindiye ku Astê xwendinê dabezî. Egerê diyê serekî ye. Yanî bi esasê prosesa xwendinê arezûa xwendinê ye. Yanî rexbe mirovî rexbeta xwendinê hebe. Ev rexbeta xwendinê ez behsê zaroka û genca dikim yanî çi li qînaxa perwerdê çi piştî perwerdê wextê tête zankoyê. Eger mirovî heza xwendinê nebe bêguman dê gelek astem bit ku Astê xwendinê li def mirovî bilind. Çunke mirovî hez nîne. Hera pitir nûke hekem berê xwe bidînê ne bijda sedê sed bes sedê heftê pitir qutabiyên me çil qînaxên perwerdê borand salane borandina bes divê derçit yani divê wextê tê te Bawername dest xwe vebînî. Wextê tê ne zankoyê ji pitir armanc bawername ye ne fêrbûne. Taban boçî arezû nîne, taban em nabêjin zanko ne berpirsyar e, em nabêjin em ne berpirsyarîn, bes bêguman ev tişte hemelayane yanî her ji perwerdê, perwerdê dest pê dikit, bes ekem bêne perwerdê ji, dîsa perwerde dibêjte me ew mamostayê perwerdê maş hatîne, mamostayê perwerdê derçûyê zankoyê ne. Wate yanî em pê yanî ev kare pê divê rase gelekî têne kirin nek ser mustewayê Kurdistanê. Ser astê alemê ev ya heye. Yanî li ser astê alemê ew babetê xwendina pertokê wekî berê nemaye. Gencî nûke pitir berê wanê çû ketî van karînana evan Internetê bi giştî belê belê van hemî torên xwe. Wekî bijin torê komelayetî û internet û Facebook û enwaê ya ev bes dîrasa jî gelekî te hîn ser vî babetî. We pê divê ji li Herêma Kurdistanê ji min bawer e ev babete babetekî giring e we kar ji serê te kirin. Bo hindê ku êk em bişên carê baweriyê li dev gencê xwe peyda keyin. Ew jî xaleka dî ye wextê genc yanî arezû nebe dê bişt ma ev e min şahide wergirt ma ez ê çi kim paşê. Yanî çiko êk ji egerên ku hêzkirina xwendinê û wergirtina ilmî Ev ye piştî hingê xudanê wê bawernamê, xudanê wî ilmî, vî ilmî vê şehadê kar bînê bo xweşkirina jiyana xwe, bo wekî bijin cêbecêkirina misteqbel û ew hîwa armancî wî heye. Zor baş. Ve li vêrê ev e ji babeteke def me çi kertê taybet çi kertê hikûmî wekî pêtivî delîva karî bo vang ca nîne. Ew jî dibite egerek ku ev gence dê bijba seve min xwendin xelas kir, min bawernan wergirt, ez ê paşê çi kim. Yanî bica wek te gotî gelek egerê teyn, bes egerê serekî ev ye ku em wekû perwerde, wekû zanko vê dikar bikîn bo hindê ku zarokê me her destpêkê her Heza xwendinê hebît, heza nav polê û mamostayê hebît. Baxçê malan Heta tê yanî qutabxana seretayî bijin bineretî vê heza xwendinê li dev vî bicikî ev bicike vê hej qutabxanê bikin. Vê qutabxanê me li wî astî bin. Ne lê ger kîş roj bên vedane. Biva bid vê qutabxane li astekî wisa bin û ev zarokê he hej qutabxanê bikin. Pêtiviyê wî li qutabxanê hebin. Qutabxaneka serûber û paqij û Evê îmkaniyat pê divên. Me ew kêmasiya hey. Belê. Doktor ez dê va her du peywendiya dîma hek peywendî wergirim. Elo Miryem êvar baş. Ez demê de baş. Baştir ser çavê din. Ez xêr hatina we doktorî dikim. Zor zor supas fermo Miryem. Belê. Min çend pisyarekê ji doktorî heyn. Ser çava fermo. Besê erebiyê yanî cih nuke cihê merheleyek nîne. Nuke eger merheleyek bêt yanî her çine mihazir yanî cihêt yê dî. Bi ca eger cihek yanî bo merheleyek çêkiriba yanî Du grûp yan grûpek bû çêkiriban daw baştir bit yanî aca grûpê dî yanî merhelê dî yê sê û çar û du nehatba kirin û pisyareka dî jî yanî li mek yanî mektebê ew kitêbên me dibên hemî haz yanî li wê rê nînin gelek caran mê çûn kitêbê me teleb kin ew kitêba me divêt yanî em tiştek teqrîrekî tiştekî çêkin yanî mektebê nîne ew kitêbe û ya êke dî jî yanî yanî qismê erebî yanî eger hindek yanî bila wekî wekî seyda dersê şerh dikir bila hemî erebî bit minaqişe li gel seyda jî. Bes gelek caran yanî mirov dê çi mirovî pisyareka dî ya xaricî yan tiştekê dî mirov ya ji doktor yan seydayî heye yanî bila derî vê bidin mirov wê pisyara xwe yanî ji derveyî grûpî bila kurdî yanî delîve tiştek hebit ne hema hemî êk car erebî yanî gelek caran mirov dikeve mewqifekê îhracê mirov nizan dê çawa ya dilê xwe bû doktor yan zî bêjin Zor baş. amade tê demê te baş. Zor zor spas Meryem. Derya ez bawerê me digel me de. Derya Alo. êvar baş. Fermo. Dem baş berêz Baştir çawanî? se serê min zor spas fermo. Ê gelek spas. Tel destpêkê ez xêratina berêzî dikem. Zor zor spas Meryem han. Derya. Ê belê min î ji du pisyarê diheyn. Belê. Ê belê pisyaran bo berêzî ew e demê dabeşkirina forma kengî ye û dê bi rêka zankolan pir keyn yan jî di seredana qutabxana keyn formê wergirîn. Belê. Û pisyara min a duê jî bêjim aya dê têkira nimro çend bîtin ku zanko bişêt wergirî zanko bît yan jî peymangeh bîtin. Belê memnû te me zor Belê zor. her eve bû destxweşî bo serkeftî bin. Zor zor supas Derya. Miryem dibêjî te cihek bo yên merhela kê pêtirin yên erebî çenku îzaca merhelên dî diken bila cihê wayê taybet bît. Ez ne li nava zankoa Zaxoyê me ez nehatîme wir jî ev zan ka behsê kîj cihî diket û çawa lêk bêne cudakirin û dibêjî te nava mektebê de wextê tu biçî bixwe pertûkekî bînî pertûk nîne Gelekê me heman dem de gazinde ew e bila di nava gropî û nava hondinê de bi erebî bît bes wextê ez diçime ji derve gel diktorî gel mamostayî ez bi kurdî bila gel baxivim çimku dibîtin min ez xurtiyên xwe bikem nava polê de heta ez erebî gel baxivim bes ji derve ez bijim bîştin bila rêk bo me hebîtin em kurdî gel baxivim. Wisa diyar e ew ji pişka zimanê erebî. Belê ekîd e. Ji bo pişkê dî ew awadî nîn. Ev Tewecühe nîne ku bi hemî qutabî bi kurdî taxivin belkî pişka mêjû bit bin zimanê kurdî an yên zanistî li derve. Ne ekîd ez eve jî zimanî belê. Belê. Ya ewilî ku qutabiyên pola yekê bêne cudakirin. Ez xwe dibînim çekî xerîb e yanî bi xwe bi vê qutabiyên pola yekê têkelî qutabiyên dî bibin û mifayê şwan bide û pitir çavî vebit û yanî şehreza bibit û hem fayê jî ji qutabiyê pê berî xwe wergirit hindek cara belkî hindek jêde re şwan wergirit û têkeliyê li gel wan bikit hevalê dî bo xwe peyda kit. Ne bi tenê em girêdayî pola grûpê êkê bi grûpê ew tê de. Yani êk ji binemayên zankoyê ku çikwe zanko gelek pêtivî ye bo her her gencekê wekî em bijin kesatiya genc wê temam bibin. Wa êk ji ususê vê kesatiyê yanî zanko ne bi tenê hola xwendinê ye û labor e û mamosta ye. Ew kelî û cewêd zankoyê de û hevalîniya zankoyê de Qutabî gelek tişta li wêrê fêr dibin. Fe ez bi xwe wek dizay an pirsyar bû min ne gele wadih bî mesela ku Belê bêj divêt em li wir dabîn heqîqet belê. Kare ew gelek yanî nerênî ye silbî ye ku tu qutabiya qutabiyên pola yekê an pola duwê an pola çêşê dî Jêk cuda kê. Hebûna mektebê û nebûna pertûka. Ne bi tenê yê wî yê yê ew ewê pişkê gel qutabiyên pişkên dî û gel qutabiyên kolîjên ji. Vê tenê lêk nêzîkbûn hebît heqet vê merhelê de taybet. Hevalêdnî peyda kin û pitir çavê wan dibe bit pitir dê tişta fêr bin. Hindek cara qutabiyet international heker hebin neyêt Kurd neyêt yêt xêr welat. Nuka kiş binemayet hêza zankoa qutabiyet international in. Bes me gelek kêmê teyneke me hebin ji her Kurd in an yanî ji Tirkiye hatibit an êkiş Emrîka hatibit. Fe qezda min mesela cudabîn li zankoyê karekî silbî ye. Neyê îcabet. Hebûna mektebê û nebûna pertûk. Mekteya hey we pertûk jî yê teyn û ez hez kim ku em êkiş gazidê me ji qutabiya ev ye ku pertûk yanî pertûkxanê bi kar nayînin. Nûke her wextekî de ez gela car çime pertûkxanê tu çar teleba li wêrê nabînî. Here meselen xarê li kafeteryayê li nadiyê dibînî qerebalixeke qutabî hemiyê li wêrê. Çend qabe hewa hene tu her li em bijîn qonaxa yekî ya zankoyê heta qonaxa dîmayê bi hemî em bijîn kolîjên xwe. Belê 3000 û yanî nûke tu me zere pola çarê texeruc bûn û pola yekê dê du bes zêdetirî 3000 teleba me yê. 3000 a tu deha nabînî? Gelek cara ez dua jî nabînim. En çime enî pertûk xane ez du çar pênc teleba nabînim. Vica bes ser hindê ra ez hez kim ew qutabî her çê xwişka me an her qutabiyekê dî wextê çit û kitêbekê daxil ew kitêb bit ew ê daxwazê binivîsit meselen bo Filane pertûk. Bijit ev pertûka he em me pêtiviya pê hey û li mektebê nîne em dê înîn. Yani eger bizanî meselen mecmu'e kitêb an her kitêbek bit Qutbî meselen pêtiviya pê hey weko jêder û biçin pertûkê ew kitêbe nebit binivêsin bêguman em dê peyda kîn û em dê wan kitêba înîn. Rêk nîne ku eve ji derve ji bilî em bijîn. Belê diktor yanî ku hindî mamosta bi wanê şerh ke gelêk wan bes piştî hingî bila erebî nebî. Êkiş ew diya ne ku qutabî me biçek şermîn in. Qutabiyê me wextê çi tişt derve meselen gel mamostayê Hemî talebên diyê li wêrê ew şerm kin erebî baxin. Polê ve polê ve grûpî ve îhtîmal qutabiyê li wêrê naaxivit. Yanî merekê dersê de naket. Bê bêdeng e bes heke pêwîstî tişekê bî ço bera nik mamostayê çil jora mamostayê çil dev serokê pişkê bêguman li wêrê dê gel axivet. Vica geleka ew yanî fêr nebiye çku teamul bi zimanê erebî nekiriye. Îhtîmala ku pêtivî neşid derbirînê biket. Bes her ez dibêjim vêt wê şermê bişkênin bila xelet biket di axiftinê de bo dê pitir yanî mufay wergirt we dê pitir feydey bînit. Lewa em tekîdê dikin ku axiftinê qutabiya hev ziman erebî bit hêz ew diya wan e. Derbarey pertûkxanê berî heftiyekê em wefdekê wizarê çûyne zankoyeka Qubrisî bêjinê Nearest University bo hindê em îrafê pê bikin telebê me gelekî li wêrê. Yani pitir sed dewleta telebeyê li wê zankoyê heye. Yê Herêma Kurdistanê nêzîkî 400 teleba li wêrê hebîn. Pertûkxana wan em çû pertûkxana wan 24 saeta vekiriye. Pertûkxana wan yani wisa bi karê tê tiş qîbel teleba mamosta li zankoyê derve zankoyê. Yani li wêrê yani bo min cihê yani min yani mektebe mosa heta li derve jî. Êkê muşkîlêt me li gel qutabiyêt me ev mesara ziwa xwandinê hemiyê fêr bîn. PowerPoint mamosta werdigirin û kopî dikin û an dê telebek muhaderê telebê dî kop kopî kit û kitêbê bi kar nayînin, kitêbê naxwînin. Beyna me here ber xwe de telebê danî yan telebê te ve zan Qibrisê me parî îtîraf pê nekiriye. Em çûn mektebeka hinda mezin, hinda rê rêk û pêk û 24 saeta vekiriye û yanî wisa teleba li ser wisa telebê Wekî kafeyê me. Xirtir. Ya me wek min gotî here kafî ye û kaf kiriye qerebalix e. Bes dîsa ez yanî destxweşî lê dikim eger çin mektebê û daxwaza hindek kitêba bikin û kitêb nebin, bêguman eger em bizanin çi kitêb in em dê bi wan peyda bikin. Kurtî eva her du pisyara me gelek ser axif jî hene. Dabeşkirina forma em bêjîn dê kengî bîtin ya em wergirtinê li zankoyê dê kengî dest pê te kirin û têkrayê nimrê kêmtirîn nimre dê çend bîtin. Nisbet me berî nûke behs kir. Taban zankolayên pirêka yanî elektronîk form e, pirêka înternetê ye we nêzîk li ser vebînê ye. Îhtîmal ev rû ve bibit ez pê nehesabim. Muhîm gelek gelek nêzîk e we ew tişêt mesela kêmtirîn nimre kes nizantin. Çiku ser ser wê salê dimîntin û li ser minafesî ye. Bo wê pişkî çend piştbirkê çend teleba teqdîm e bes ew şêtin yanî rêberê derçûna yanî rêberê wergirtina qutabiyan Nûke online mewcûd e. Bi çi ser websaytê Zankoline û linkekê hey dê rêber bo derkeve. Di wî rêberî de dê hindek zanyariya di derbarê her pişkekê. Mesela filan bijin kolîja pizişkî, piş kolîja pizişkî par li bijin li zankoa Sêmalê kêmtirîn ku nimre sed bî. Mesela kêmtirîn têkrayî nimre sed bî. Zankoa Duhokê kêmtirîn ku nimre nêzîkî 99 bî, 98 pitir bî. Sadê. Kolîja Zanist li Zankoa Duhokê em bêjîn 75 ser dabî. Zankoa Zaxoş 70 ser dabî. Ez ê dîma siyariş dekem demê min çing û xas ev wexte jî hevala de me li ser astê herêmê û cîhanê jî bêjîn Zankoa Zaxo li kîjan pilê bû. Kurtî heger ber ziva me bidey. Dihî ekîd we ji îhtîmal ragihandinê wiha jî hebî. Rêzbendiya Nîştîmanî yanî Ranking ya Unîversîtiya Rêzbendiya Nîştîmanî ya Zankoyên Herêmê hate ragihandin we wekî ahengekê yan dîdarekê hate ewkirin bi çavdêriya Rêzdar Cêgirê Serokê Hikûmetê Kak Qubad Talebanî. Zankoa Zaxo teselsula wê ev sal e li ser zankoyên hikûmî ya heftê bî. Astê me goreyî par kêmtir e yanî par em çêtir bî. Par rêzbendiya me aniya siyê bî aniya çarê bî. Ev sal em yê heftê bîn. Ez bi xwe ne gelek ez yanî barûdoxê mamosta par sal yanî ji êkî neh 2015 heta êkî neh 2016 ev babetê bê mûçî û piştî hingê ji çarêk mûçe nûke em em werdigirt bêguman kartêkirineka rastewxol eda a mamostayî kir. We evê welê kir îhtîmal berhemê me wekû pêtirî kir bîşiyê par. Ya duê ji ew yanî binemayên ku ser wê rêzbendî hatiye deyna bijnê yanî kriterya û li gel skorê wana me têbînî li ser hebîn. We me pêsî dan zarê berî yanî ev ew diya hem em ne razî bîn li ser wan skora û ew şêwê hatiye deynatinê. Bes her hal wizare her yanî li ser Evê van kraterya û skora çû we encam hosa bîn. Ez ne gelek yanî muteşaim im. Ev sale bêguman em dê li ser şolkîn careka dî ka xalên lawazet me li kêrê bîn. Kaltê ev sale wez'ê me kêmtir bî ji par. Em daxwaz dikin em êk pîrozbahiyê li wan zankoa dikin ew ê diku li rêzbendiyê li şiyê wekû zankoa Soran, zankoa Koyê û her şeş zankoyên grûb bî. Ke zankoa Duhokê jî yekî ji wan e. Pîrozbahiyê li wan tên û înşellah bo astê bilindtir. Çimku çi zankoyên Kurdistanê negehiştin pila A. Li pila B bîn em wekî ketine pila C. Em bo zankoyên dî jî ev ên ku ne razî ji encama, ne razî ji encama, tiştekî tebîî ye. Em hêvîdar in ku em bizanîn Xalid Meyet lawaz kirî û em kar bin bo hind ku astê zankoa Zaxo Bilindtir lê bêt û sala bêt rêzbendiya me baştir be. Înşallah. Doktor Lezgîn zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Spasiya we dikeyin û daxwaza serkeftinê bi we dikin. Zor zor spas doktor. Belê bînerên hêja û xweştêvî vê çendê em geştine dîmahêka xeleka Ebrûkeya bernameyê hewa êvara Badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta we yên berêz bikin. Heta em û hîn û xelekeka dî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin mala we ava.